Hin şîretên pîr û pend. Tenê negere li kuçeyên teng, tenê neçe li rêyan şev dereng. Qenciya ku te kir ji bîr bike, qelpezanî bi kesekî re neke. Qenciya ku camêr bi te kiribû ji bîr neke ta temen bi dawî bû. Her tim sipas bike û bîne ziman ji nankoriyê re nîne tu derman. Tu tim deynê li ser xwe binivîse qenciya te kir bira kes pê nehese. Nebî tu ji tinebûnê şerm bikî, nebî bi hebûnê poz bilind bikî. Baş e û ne baş e nebêje bê nasîn, pêş nebêje gotina xwe ya paşîn. Tu neşkêne tu dilî badî hewa bibe hêvî ji bo kesên bênewa. Xwe nede rexnezan û kesên pintî tim rastgo be ger te bikin qetqetî. Nebaş ra nebêje mala te ava tu car li dijminê xwe neke lava. Li rex zalim û xedaran nesene Bi bêkes, xizan û bêhêz nekene. Hevaltiya nezan benê rizî ye, ya newêrek gotinek bi dizî ye. Ji newêrekiyê re derman nîne, derewkeriyê jî derman nebîne. Nebaşan daneyne şûna başan, baş bi şaşan re nebîne heman. Her tim extiyaran ra çav bike, dostê xwe yê dilsoz ji bîr neke. Alîkar be ji xizan û bêhêzan ra, xwe berjêr neke ji pozbilind ra. Ajalî wek xwe candar bibîne, dilsoj be, aciz neke, neêşîne. Destê xwe li ber kesî veneke, Birçî û xizanan tim ra çav bike. Pere tişt e lê ne her tişt bizan, hîç rûmet nayê kerîn bi polikan. Her li xwe bibe xweyî wekî şêran, bêbinyat nemîne wekî hêştiran. Kesê ku wenda kir esl û binyat e, Di her baweriyê de bêrûmet e. Ji kesî re devê xwe xweş neke, merdî ji dilî bizan neheneke. Kesê qenc bi gotineke şaşkirî, nebaş nebîne baş qenc nekirî. Ku tu lêbok bî her tim xuya dikî, di bin berû de çendî xwe xef bikî. Tu çiqas xwe veşêrî dîsa xuya yî wek awêne lê mixabe tu bêha yî. Divê tu lome nekî li tu sûcdarî li xwe baş bifikire bi camêrî. Gelo sûcê kî ji yê te pirtir e? Tu berewird bike baş bifikire. Ciwaniya xwe baştir binirxîne, bêhêz û extiyaran baş bibîne. Camêrî bi ziman nayê naskirin, bi kir û gotinan tenê tê pêdandin. Her tim sertîk be wekî spîndarê, tenê tu bi duristî were xwarê. Li baweriya xwe pak bibe xweyî, hîç xwe nede rex kesên beredayî. Tişta ku tu pê bawerî baş bizan, hevsarê xwe nevêje boça keran. Her tim bi comerdî destvekirî be, tu car çav li destan û zikî nebe. Ku tu nikarî camêriyan bikî, Divê dest jî li ber kesî venekî. Xedar newêrek e ji ber tirsê digirije û êriş dike wekî sê. Fersend li kî anî ditevizîne, sekî şa dibe xwe digevizîne. Pirsa başan ji nebaşan neke dê gelek hişê te tevhev bike. Hema sond nexwe bi rasthatinî. Tenê gotin rast be ne ku bêbinî. Bixwîne da tu ji hoviyê xilas bî, zana, hişdar, pêşbîn û bîrewer bî. Bêrûmet wekî birûmet nebîne, vêkre divkefekî de nenirxîne. Bêbinyat deneyne ciyê zadegan, kirik neke nava cih û tarîgan. Derfetê nede nezan û bêşerman da ji miroviyê re bibî derman. Semasî di zikê makê de dikuje, cêwiyê xwe tim xûna wî dimije. Ker kurê kerê dayika wî maker e, cil, cîgeh û zengînî wî naguhere. Kesê hewceyê te pir devxweşik e, pişt ra dê wî bibînî ka çiqas sik e. Te nedît nêçe nav dost tên û diçin, ew gav hûn ji wan ra pir pêwîst in. Wekî kûçikê ku dike hilkehilk, zimanê xwe derdixe wek bihostik. Ku êdî karê wî xilas bû li gel te, pişt ra diçe hew berê xwe dide te. Ku têr bû û çû li ser dêla xwe ket, ne guh dide te û ne jî ti rûmet. Ku tu durist gotin û kirinên te rast bin, lê bo ku virek li rex te nasekinin. Nijadperest û pûtperest heman in. Tim xweparêz kûrerastiyan nabînin. Ev gotin wiha bi dawî nabin, heta ku rûh û laş bi hev re bin. Arîkeleyî tim dibêje gotinan, rêbazên camêriyê tim tîne ziman. Dê her tim bibêje kûrerastiyan li ser bêbinyat, xedar û bêgiyan.